Îro çalakiyeke din li Dihokê jî hebû. Li her qezayeke ser bi parêzgeha Dihokê ve Doktor Elî Teter parêzgarê Dihokê weke me got ji her qezayekê jinek anîbûn ew xelas kirin bi bûneya Roja Cîhanî ya Jinan. Ev jina ku hûn dibînin taybet e. Jin hene lê yên behremend bin, yên bi kar û çalakiyên xwe û dahênanên xwe bala mirov dikişînin kêm in. Yên neyên dîtin gelek gelek kêm jî bên dîtin, yên weke Suzanê ne ku ew ji qezaya Amêdiyê ye. Tevî ku nexwendewar e û kêm endam e lê Suzan nivîskareke jêhatî ye û di vê bûneyê de ew jî hate xelatkirin ji aliyê parêzgarê Duhokê ve. Suzan Ebdulwehab li gel me ye ev nivîskar li Duhokê ye. Suzan Xan, pîrozbahiyê li te dikeyn bo wergirtina vî xelatî bo çî tu hatiye hilbijardin? Çîroka te berê wê jî li Rûdawê hatibû belavkirin, carekê em hatibûn cem te. Te behsa kar û çalakiyên xwe nivêsandin, destê nivêsînê li cem te heye bala gelekan dikişîne. Çima tu hatiye xelatkirin îro? Berê her tiştekî ez Roja Cîhanî ya Jinan li hemî jinan pîroz dikim. Taybetî jinên me yên Kurd. Ez hatim hilbijartin çunkî ez kesekî yanî ser haletê xwe de heta nûkê yanî ez ne rastiyay me. Bizava min ya berdewam e. Li vê dîmayikê ez min karekî nî yanî dahênanek anî kiriye. Ew jî bi rêka helbesta doqolî ku ez bi rolê hemî afireta kurd rabûyme tê de. Ji afiretê dayika şehîdî bigire, ji afiretê bigire wextê tişte karê kurdewarî diket yanî her karekî Kurdewarî hebîtin jiyana Kurda da wekî rewiştî talê Kurda me di van pertûkên du mahîkê da sax kiriye. Ew jî wek pertûka Baxçê Evînê, herwesa pertûka Xorzan. Ev karê jinan, xebata jinan yanî hemî ez pê rabûyme wek rol bi şêwê helbestê me gotiye. Baş e. Suzan. Belê. Suzan bi rastî yanî kesên wek te gelek kêm in. Belê. Kes wek te hene aha bi vî awayî karînên wan yên hatinûçûnê nînin. Xwendewar nînî neşiyaye biçiye qutabxanê. Lê tu karekî gelekî mezin dikey bi van pertûkên ku tu derdixî dinivîsî. Çi wel te diketin evê evê şiyanê bide te te? Çi hosal te kiriye ku tu bi şeyî van hemû karan bikey û dahênanan jî dike di karê xwe de? Di hinek hinek cihan de te çalakiyên karê şêwekariyê jî encam daye, te vekirine xelk hatiye pêş. Gelek kesên pilebilind jî hatine pêşbûyî karê te bibînin, daxbar bûyne, pê sûdmend bûne karên te. Çi wel te dike tu tu vê şiyanê li dev te çêbike? Yekem tiştê wel min kirî yanî ez bi xwe qurbaniya koça milyonî me. Wextê min fêm ji dinyarê kir yanî bo çî dijmin û li me dikete, bo çî ev tişte bi serê kurda tînin. Ez rabûm yanî min min diviya tiştekê bikim xwe bi vî haletî yanî vî haletî de tiştekê bikim xwe ava bikim ku xwe nîşa cîhanê bidem bêjim kurdan nimûnê di gelekê di baş nav de hene û ez ya yanî ez ya nûkê jî ya berdewam im û înşaellah dê berdewam bim û min niyet e yanî bibine nimûneyek ya cîhanê ya kurda Di nav Kurdistanê de lê li hemî cîhanê min divêtin zimanê kurdî bigehînim. Min divê dibêjime yenî cîhanê hemiyê ez xudan ziman im, ez kurd im, ez xudan keltûr im. Yenî vê rêkê min viya ez xizmetekê bikim. Hem haletê xwe jî, haletê min jî wek yê diyar nîşa cîhanê bidem ku çi tişt nabite rêgirî Bo afreta kurd ku desta ji xewnê dixwe berdetin. Suzan çi li ber destê te ye karê te ye tu ku niha tu pê ve mijîlî? Tu çi dikey? Pertûke tu dinivêsî, karekê dî ye, çalakiyeke dî ye, çi ye? Ji bo temaşevan bizanin ka tu çi çi bikey. Karê min ê berî nihî min wêne çêdikirim. Piştî ez geştîme 2008 yanî wez'ê min xirab bûye rewş saxlemiyê. Min dest jê da hêla, min dest avête helbestê. Nûke ez helbestê lê ev dayênana niye. Wekî min gotî ez bi rolê hemî afreta Kurdî radibim va her du pertûka de. Helbesta du qolî ye. Tesmîma wê yanî bergê wê, naveroka wê, dîzayna wê hemî ez a pê radibim. Û me yê çapkirî yê teyn û me ya neçapkirî jî me duyê li ber dest. Li va dîmayka dê ez a kar tê de dikim îşala dê Suzan berhemê te çend çapkirî ne? Çend nehatine çapkirin? Çi piştevaniyek bo te heye? Berhemê me hey sê pertûk nûke min ê tey yê çapkirî. Ya berî nûke yanî çi ew dînî nebû. Ev Seydayê Xurşîd ji ewdiya xwe yanî bêjim bû me çapkirî ne. Xerciyên xerciyên wan Ev rûke wekî parêzerî. Belê. Kî kî dike, kî pê radibe, kî harî te Xerciyên wan a Seydayê dan. Xwedê xerciyên wan a Seydayê dayne. Eva bê jî vê cahîviya Xwedê. Ew Seyda kî ye Suzan Xan? Seydayê Xurşîd e. Em pêk ve helbesta duqulî çêdikin. Suzan çi zehmetî li pêşiya te ne tu van kara dikey? Tu kêm endam î, bo te zehmet e. Tu wekî her kiçeka asayî nînî hatin û çûna xwe bikey, xwendina xwe jê bêbehir bûye. Gelek tiştê hey li deftenî ne bi tenê te zimanek, mêşkek dibe destek hebît yê nivêsînê. Çi li pêşiya te ye ew zehmet ye. Tu dixwazî çi bigihîniye jinên ku weke te ne yan jî jineke dirust ya sax û selîm be weke me be, wek te karan bikeyn, dahênanan bikeyn, pertûkan çêbikeyn, dengê xwe bigihînîn. Ez bêjim yanî eger ez vî haletî de bim, ez şiyabim va kara hemiya encam bidim. Bêguman hîn saxlemên hîn dêşên karê gelek baştir encam den. Wekî ya diyar no ke ez neşî yanî bi diristî pirînim jî ew bi xwe ez pêdivî niştegeriya me. Lê ez di haletekî gelekî xirab de û ez min dest karî bernedaye. Suzan, hêviya selametiyê û serkeftinên baştir bo te dixwazîn. Zor spas bo te, tu li gel me bûyî Suzan Ebdulwehab, nivîskara balkêş bi rastî. Zor spas bo te Suzan.